He? He tijiye. Her car jî me serê şaredariyê de yan tişta ku dikin tên vê avê dikişînin. Çend cara jî nehatin av jî nekişandin me bi xwe av taxliye kir. Ev çend cara nîsk performans di bin avê de maye? Ev hizirê 4-5 car halo di bin avê de dimêne. Belê zirarê we çiqas e tu dikarî behs bikî? Yanî tenê ez vê dikarim bêjim niha firaxê me tev û tevlî tiştên elektronîk tev di bin avê de mane yanî ti tiştekî me li holê nemaye. Îca bifikirin çiqas xisarê me çêbûye. Bi texmînî çiqas çêbûye? Yanî nêzî 70-80 milyar ji xwe anha hûn ê dîmen li hundirû jî bikişên hûn ê bibînin yanî ti tiştekî ku em bikaribin bikarbînin nemaye niha. Ji kîngê ve wisa ye? Ev wek hefteyek heye û me li ser Twitterê jî me tweetek belav kir me got belkî pê bihesin lê dîsa jî mesela tweeta me dîtin jî hatin vê derê. Me li serî jî gelek car şaredariyê de lê ti bersiv nedan me em niha di vî halî de ne û xisara me gelekî çêbûye bi rastî. Bangawaziyeke te heye? Belê heye ez dixwazim vê pirsgirêkê çareser bikim çimkî ev pirsgirêk ne ji sedema me çêdibe ji sedema wa çêdibe divê ew werin vê pirsgirêka xwe çêbikin ji bo ku em jî bikaribin şanoya xwe pêk bînin. Li vêda paş jî du keye sahne û ew keye. Performans çend cara di bin avê de maye, çawa maye, tu dikarî hinekî behsa wê bikî? Nîsk performans ev cara pêncayê di bin avê de dimêne û her car jî me serî li şaredariyê da. Me pirsgirêk ji wan re got û her car jî tişta ku tên dikin av disa di cihê xwe de ye, li vir loxerek heye, loxerê vedikin û diçin. Yanî vêga ev jî li ser pişta me maye. Şaredarî nehatiye û av jî nekişandiye. Zirarê we çi qas e? Zirarê me derdora 70-80 hezar lîre ye ez dibêm. Lê zirarê me yê ji xeynî aborî yê ku em nikarin mesela me digot em ê dest bi şanoyê bikin, em ê êdî provayê xwe bikin, em nikarin. Îro yanî cihê me di bin avê de maye û ev firaxê di hundirê de bin avê de mane jî ez bawer im 70% êdî hew tê bikaranîn. Tiştên elektronîk gelek in û ji xwe cî jî êdî yanî divê êdî tadîlateke baş. Ji îro pê ve hûn li vir ê naxebitînin bawer dikim. Yanî îhtimaleke mezin yanî hûn dibînîn ji xwe di dîmena de ê xuya bike yanî ji bêhnê jî mabê êdî ez bawer im nayê bikaranîn. Ê pêkê bangawaziyeke te heye? Yanî bangawaziya min ew e karê şaredariyê ev e. Yanî karê şaredariyê ji xwe îro her hemû kolanê Batmanê binêrin an nizam xelk xelkê dixapîn bi vî awayî an nizam hemû riyan de hin ewkê wan hene hin xebatê wan hene bi sedan seyarê wan qemyonê wan hene û her wiha doh doh li vir mesela loxer vekirin li vir sekinîbûn nakin yanî bengawaziya me ew e ku bila bên karê xwe bikin ku ji ber ku ev pirsgirêk jî ne ji me ye yanî ew Ev pirsgirêk ji bingeha ya avê ye ya îşê şaredarî yanî di hundirû de pirsgirêka me yê tesîsatê ya avê tune. Te gozê dozê li şaredariyê vekim te vekiriye? Yanî em wisa difikirin hê me nevekiriye hin pirsgirêkên piçûk hene lê ji ber vê zerara xwe a aborî em ê vekin. Spas dikim. Were hemeşa. Verî be navê.